Tehîna Amêdiyê ku ji kunciya xomalî tête berhemînan, navûdengiyeka baş û xwesteka zû li ser heye. Jimareka zûr yê aşên tehînê li sinorê qeza Amêdiyê hene. Di vîstavaleka taybet de berhemên wan hatine nîşandan ku ji bilî tehînê şalî û qehwe û çendîn berhemên dî hene. Rastî donan van vîstavala girîngiya xwe heye. Hem ji bo pêşxistina kertê geşt û guzarê hem jî ji bo nîşandana berhemên me yê dixwemalê bi xelkê biyanî. Aşê me aşê tehîna ser nîye yê li Dêrelokê. Kuncê me kuncê dixwemalê di menteqê ne. Her kesek neçe tehînê çêke. Ji razayê ku boş bê divêtin heta tu bişê tehînê çêkê. Çunkî eger eger cûnî kuncî neqitan diristayê yan jî heke firnê deqeyekê gîro bû Tir hatine qelandin yan kêmtir hatine qelandin dibîte eger hindê ku tehînê me nexweş derdikevîte. Ji ber hindê yanî moyê eşin bij me nêzîkî 8-9 saet de mustemir çavdêriya kirêkarên ya li ser hey de ku berhemên me yê xomalî û paqij bîtin bi xelkê û xelkê ji me razî bîtin. Rastî tehîna Amediyê ya meşhûr e yanî vêga meşhûrtirîn tehîn tehîna menteqa me ye. Hem Amediyê mesela Dêrelûkê Şêlazê hemî bi xwe ve digirîtin. Tehîneke xweş e. Em qehwê kîloyê bi 10,000 dînara difiroşîn, kîloyeke em 10,000 difiroşîn, tehînê jî em kîloyê 10,000 difiroşîn. Şalî me ya heya bê berik û me heya berik ya bê berik 10,000 a ya berik jî em dêne bi 8,000 dînara ya bêmka ye. Xwedanên kargehên tehînê behsil kêmî û giraniya kunciya xomalî dike û vê çendê bûnebûna piştevaniyê ji bo cotyarê deverê vedigerîne. Tehîn û 6000 e û kuncî derve ye. Yanî erzan e. Kunciyê giran kirîn. Heke te kuncî 5.5 ve kirî tu neşê tehînê şeş firoşî. Ya biyanî erzan e teqrîben yanî sêkêm rib'eka du nîva vê hidûdî ye. Ya qelandî ye hazir e yanî tenê tana tehînê dikevî tê. Bes kunciyê xwe ku dê 750 800 kîlo kevî tê wan ne. Bi mixabinî ve heta nûke piştgirî li cûtyarê me nehatiye kirin. Çi bo felahî nehatiye kirin. Berhemê xwe wek bêjîn sêva berwar ya li binî dirizîn. Berhemê menteqa me menteqa me mişara mêrgeha Behdîna mişareka berfireh e. Heker çendîn kargeh lê hat wane danan bo nimûne şerbet hat ba çêkirin. Bilaş sêva ba, tamata hat ba çêkirin. Gelek tiştê teyn bihêne çêkirin ev felahe îstîfadeyê lê bînît û genc jî berê xwe nedete ji derve pêve bihête girêdan kar ket wa kargeha da. Sereray wê çendê ku bihayê tehîna Amêdiyê du hindî bihayê tehîna normal e, lê ji ber tam û taybetmendiya wê xwesteka zû li ser heye. Her çend e di niha de qeyrana darayî karîgerî li ser bazarê wê jî kiriye. Amed Birîfkanî. Kenalê asmanî yê Peyam, qeza Amêdiyê.